Saziya bi navê Senduq Siyada ya girêdayî Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê bi tawana endamtiya Qesedê biryar daye dest deyne ser mala Hesen Ebdî Mihemed. Ne tenê mal, lê di heman tawanê du jenetorên kurê Hesen Ebdî Mihemed Ferhad ji aliyê saziya Senduq Siyada ve hatin desteserkirin. Ev dîmen yê mala welatiyekî Kurd li Reqayê ye ku navê wî Hesen Ebdî Mihemed e. Ew mal li taxa Deriyê Beşa Hittîn li çerxereya El Cezara ye. Saziya bi navê Senduq El Siyada ya girêdayî hikûmeta veguhêz a Sûriyê bi tometa endamtiya Qesedê biryara destdayîna ser mala Hesen Ebdî Mihemed daye. Ne tenê mal, lê bi heman tohmeta endamtiya Qesedê di jenetorên kurê Hesen Ebdî Mihemed Ferhad ji aliyê saziya Senduq El Siyada ve hatine desteserkirin. Li gel jenetoran depoyên mazotê û tevahiya tor û keblên elektrîkê jî hatine desteserkirin. Li gorî malbatê nirxê wan jenetoran 24,000 dolar e. Ferhad Hesen Ebdî bi salan bi kar û xebatên bi herdu jenetoran debara mala xwe dikir. Ne tenê li Reqqa, li Girê Spî jî heman kiryar di derheqê Kurdan de berdewam dikin. Herî dawiyê jî mal û milkê Kurdê bi navê Îbrahîm Îbrahîm hate desteserkirin. Li gorî Komîteya Koçberên Reqqa û Girê Spî nêzîkî 2500 malbat di meha Çileyê ya îsal de koçber bûne. Kurdên parêzgeha Reqqayê banga destwerdanê û rawestandina binpêkirin û vegerandina mal û milkên xwe li Komîteya Entegrasyonê ya Rojava dikin. Ew daxwaz dikin ku li parêzgeha Reqqayê navend an bîroyeke taybet a serlêdanên Kurda ji bo dozên xwe hebe. Her wekî daxwaza vekirina riya di navbera Kobanê û Girê Spî de jî dikin. Ji wan jî mal û milkên 117 malbatan hatine desteserkirin û talankirin. Bi giştî zêdetirî 3000 malbatên Kurd dixwazin vegerin malên xwe li Reqqayê. Iraq û Îranê çar peymanên hev.